Niha jî nûçeyeke girîng heye bîner necamê bi we re bi parve bikin. Hûn na niha wêneyên gelek lîderên Kurd vê gavê di asta dinyayê de jî tên naskirin hûn dibînin. Rêber Abdullah Ocalan gotiye ew dixwaze hevdîtinê li gel wan bike. Yanî him Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî, him jî Serokê YNK'ê Bafil Talabanî û him jî Cîgirê Serokwezîrê Başûrê Kurdistanê Qubad Talabanî û him jî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî. Li gor berdevka dem Partiyê Ayşegul Dogan ragihandiye ku di dema hevdîtinên wan yên li gel Rêzdar Ocalan wî xwestiye hevdîtinên li gel lîderên Kurd pêk bîne û navê van her pênc kesa jî bi dû hev de rêz kiriye. Hûn dizanin ku di dema banga Rêber Abdullah Ocalan name dîsa ji wan hemûyan re şandiye lê vê gavê xwestiye ku hevdîtinê jî li gel wan pêk bîne. İmralı Adası'nda bir ziyaret gerçekleştirmeyi planlıyoruz. İçinde eş başkanlarımızın bulunduğu Merkez Yürütme Em wekî dem Partî ji bo biçin girava Îmraliyê amadekariyê dikin. Wê şande ji endamê me yên Lijneya Rêveberiya Navendî pêk were ku hevserokên me jî tê de bûn. Wekî şandeya dem Partî em ê di demeke herî nêz de serdanê bikin. Dîsa di rojên pêş de îhtîmaleke mezin e ku Rêzdar Ocalan li gel nûnerên partiyên siyasî yên cuda jî hevdîtinê bike. Em difikirin Rêzdar Ocalan li gel Birêz Mesûd Berezanî, Birêz Nêçirvan Berezanî, Birêz Mezlûm Ebdî, Birêz Qubad û Bafil Talabanî hevdîtinê bike. Em dizanin ku ew dixwaze van hevdîtinan bike, em dixwazin vê yekê ji raya giştî re ragihînin, ev daxwaza rêzdar Ocalan e jî pir bi nirx e ku karibe li gel lîderên partiyên siyasî yên cuda û kesayetên girîng bicive, ev ji bo pêvajoya li pêşiya me pêwîst e.